Keçikê me herin, kurkê me herin, kî ji me karibê rejê vî berî em nebine me'red nekevine pêşiya we de. Em sê delîl dane, ez ê şeş delîle dî jî dim û em şoreşa xwe neqirhin. Gule kesk û sor û zer e nîşana alê li ser e. Gule kesk û sor û zer e nîşana alê li ser e. Şêdî reng sipî gewher e. Şêrîn û peymana min î. Êdî reng sipî gewher e. Şêrîn û peymana min î. Delîl wextê wextê dest bi şoreşê kirin. Wextê dest pê kir zarok bû, ne gelkî zarok bû bes ji hevalê xwe meztir kibû. Cimea zarokê gund lev dida hev, xanîkekî piçûçik li pêşiya mala me bû. Cimea zaroka keçika kurka lev dida hev, diçû dikirine wî xanîkê piçûçik de dersê kurdî dida wa. Dersê kurdî dida wa zaroka. Piştî du heyv sê heyve zarok bûn, gotine hev gor em ê muzahirekê çêkin. Delîl. Delîl gote wa zarokê hevalê xwe gor em ê muzahirekê çêkin. Ê zarok hûn biya hev kirin, çûn muzahire çêkirin. Şirta hat li nav wa meyzan piçikê ew bi ser wa diket bi qemçira wî girtin. Şirta bi qemçira Delîl girt. Delîl girt birin. Du roj sê roj li cem xwe razandin berdan. 2012 de çû çiyê. Hema pênc sala mal çiyê sax. Piştî pênc sala şehîd ket. Şehîd ket rabû hevala hat ji me re gotin got wela divê hûn herine cinazetê wî destê polîsa de ye. Bavê wî û Ebû Cûdî birayê wî ye. Her du pê ve çûn. Her du pê ve çûn Zû bi zû nedanewa 40 rojî mane li Tirkî. Piştî 40 rojî danewa û ezab jî gelek xwarin. Heta ji westan ezab jî gelek xwarin û camêr jî bi wan re reht dibûn. Elmuhim 40 rojî qediha cinazet dane bavî wî birayê wî. Anîn. Rûbar raşta sîlahê Delîl Saroxan kur amê wê ya. Ew hat, hew anîn. Wextê piştî rûbar raştiyê de Delîlê me yê di dua got Xwedê piştî Delîl şehîd ketiya ez ê çim rajme sîlahê wî. Ew jî çû. Ew jî çû raşte sîlahê wî li Qendîlê şehîd ket. Delîlê dua li Qendîlê şehîd ket. Delîlê siya ku piştî ku du delîl şehîd ketine ji mala me, me ehd li ber destê Xwedê da bê ez herim rajme sîlahê her dika. Wî jî çû raşte sîlahê Quramê xwe û birayê xwe wanê kî. Jî bi navê te sûnd dixwin, em ê berdewam kin şop û rêça te, em ê bibin gul û rîhan, bixemilînin kêla li ber serê te, em ê bixemilînin kêla li ber serê te. Ku şehadet asta herî bilind û bi nirx e di hebûnê de û şehîd ew in zindiyê rast in. Helbeten hedef armancekî van hevalna hebû ku heya ku biryara xwe dan û tev li ser vê rêyê bûn êdî heya gihîştin asta şehadetê. Yanî dikan vê bêjim bi keda hevalên şehîd misal niha li vê derê aqos yanî Taybet di şoreşa Rojava de ne yanî ne kêmî 12,000 hevalên me yê şehîd heye. Yanî îro ger ku di Rojava de mîsal ewqas meş çêdibin yan yanî êdî xwedî derketin nasnameyê Kurd yan êdî serê xwe li hemberî dagirkeriyê netewandin. Yani helbet bi keda hevalên me yê şehîd e. Mîsal ewqas hevalên me yê şehîd ê ku niha li goristana da dirazin. Yani bi keda hevalên me yê şehîd îro em gihîştine vê astê yani em gihîştine roja xwe ya îro. Yani dikarim bêjim mîsal ger ku ev ax yani hatî rizgarkirin jî yani ya sereke bi fikr û ramanê Rêber Apo û bi kedê hevalên me yê şehîd e. Em gihîştine heya roja îro. Ji bo wê jî ger ku em bêjin yani em xwedî derketina hevalên şehîd tiştekî ji bo me sereke ye. Her mîsal her hemleyek yan her kêliyek ku em mîsal em dibîstin hevalên şehîd hene yanî wê kêliyê em ji xwe re dibêjin wê demê xwedî derketine xeyalên hevalên şehîd xwedî li xeml û xeyalên wan derketin yanî erkek me yê sereke ye ku em karibin xwe ser linga bigirin. Serhildana gelê me li başûrê Rojava Pîrek pîra ciwanay gel daketî kolana Gel daketî kolana Serhildana gelê me li başûrê Rojava Pîrek pîra ciwanay gel daketî kolana Gel daketî kolana Tebesse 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 zilm û zor Derabin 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 serhildane Tebesse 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 zilm û zor Derabin derabin Êşa wextê min ho zarok xwe dikê bin vê axa giran de. Walla şewata. Qetek ji kezeba min ho ye. Zaroka min ho qetek ji kezeba min ho ye. Gelkî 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 şewata. Zêde şewata. Delîlê min şehîd ket ji Rojava. Şoreşê dest pê kiribû ji Rojava delîlê min şehîd ket. Û anîn Xwedê ha ev ew fal tirbayî di vir de çêkirîn û hevala dorayê girt û pey re vêce got bila meqber ser navê Delîl Saroxan bî û her du delîlê dî jî dane pey. Em sê delîl dane ez ê şeş delîlê dî jî dim û em şoreşa xwe naqirhin û îşallah em ne poşman in. Îşallah em poşman nabin û em ne poşman in û em ê wil qasa dî jî din. Em ê wil qasa dî jî din.